دو hefte bere dadgeha bilind 125 sal cezayê zindanê yek ku li Mazlûm Îşlê hatiye birîn erê kir. Dayika wî Aynûr Îşlê dibêje piştî erêkirina dadgehê tebatî pê nayê. كنا من هاو فوترافي ميزاتكم يا أي ميزاتكم روجا من هاو بوير رايم سب أو بعقلي مضى روجا من تو درباز نابا بس 4 ساعات سغنتي مالا مش هاو تاني Mazlûm kurê wê biçûk e û di dema bûyerên Kobaniyê de di 6 û 8 Cotmeha 2014 de ji kuştina endamê Hudaparê Yasîn Börü û sê hevalên wî sûcdar hate dîtin. Dadgeha bilind du hefte berê cezayê wî erê kir. زارو قنانا النابي شما ويا هاتي قلت أوج زارو كذا دي أوج شاوتي أما كذا ميج دشاوته بيزار لا يم في إشان نكريه لا يم في سوجان نكريه مبابات كل كره مدركه çünkü devamlı berat se jara berat ayu xwestin med goja yargıta ne med go yargıta berat bıkı yargıta jona ramıştı mababet kır ev derkeve Lê him malbatim ji ewqat bêjin roja ku Yasîn Börü hatiye kuştin Mazlûm di gel bavê xwe li gundek Pasurê li dawetê bûye. Mazlûm di gel bav û birayê xwe sazbendiyê dike. Debara malbata xwe bi vî karê dikin. Ewqat bi sinyala telefonan bi şofêrê taksiyê bi xwediyê wî dawetê piştrast kir ku Mazlûm ew roj li gund bûye. Lê di gel van delîlan ew sûcdar hate dîtin. Apê wî jî dibêje nebûyek mezin li birazî wî hatiye kirin. Haya mez tu ne ki eğer mazlum eme beben jibo Yasîn Börü bigrin bavên hendir. Devan olayekî nava şehirda kevir mevir habetine çawa bûne. Belakî lawjî devamlı davetê em pê emîn bûn. Me girt bir mahkeme direkt destan ser bir salkî habetin hendir. Ser olay Yasîn Börü da yargılanmış ki. Jibo mazlum şahidim. Ez bi Xweda bi pêxember bi Qur'anê ez son dixwim ki alaka mazlum bi Yasîn Börü tune. Avukatê Selahattin Demirtaş Mahsûnî Karaman avukatê Mazlûm e jî. Wî got dadger, dozger dizanin ku Mazlûm wekî navê xwe Mazlûm e û îdia kir ger Mazlûm beraat bibe tu bingehek namîne ji bo doza Kobanê û Mazlûm ji weka qurbanê dozê hatiye hilbijartin. Mazlum veya bir başkası. Ger mazlum berat bike şigu guman ve li ser delilin doza Kobanê çêbe. Ger delil bi şîk be ve meşruiyeta dosya Kobanê jî nemîne. Ji xwe doza Kobanê bi kumpas û meşruiyeta we tê nîqaş kirin. Ger mazlum berat bibe wê dem esasên doza Kobanê jî wê biherife. Senaryoya wan wê serûbin bibe. Delilên şêmber hene û doza Kobanê doza girtina HDP û doza mazlum beheva girêdide. Hêjayê gotine ku di bûyerên Kobanê de li gorî komela mafê mirovan 46 kes hatin kuştin. Lê ji kuştina Yasîn Börü ceza derket. Serokkomarê Tirkiyeyê dema behsa bûyerên Kobanê dike her carê behsa kuştina Yasîn Börü dikir ku digot Demirtaş bû sedem û soz da bû ku wê kujer bên ceza kirin. زاروكي مرات 14 سال وابي 23 سالي ده هندر دايه زاروتياي قداندن اوقلاي جيغرتن تشوقلي دورتاقلي اوقلاي جيغرتن زاروتياي جيغرتن ايجا بيجين برا gençlik ay bari jenerin beradandır da bari forest spider ne keve dervejme Dayika Mazlûm dibêje kurê wê bêsûce û ji bo wê doza edaletê dike. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.